Roj baş guhdar û temaşevanên Bûyer FM xeleka xwe ya gulava sibehê em ê li gel we berdewam bikin. Wekî me destpêka programa xwe jî da diyarkirin beşê me yê hevpeyvînî em ê li gel birêz Ramadan Hesen hevserokê Temwîna Kantona Qamişloyê gengeşeyê li ser hatina cejna qurbanê, nirxê kel û pelan her wiha taybetiyê şekirê cejnê, cil û bergan, gelek agahiyên din em derbarê kar û barê temwînê ji wa ve nas dikin. Birêz Ramadan Hesen hevserokê Temwîna Kantona Qamişlo roj baş bi xêr hatiye. Roj baş serçava. Em bi vê pirsê dest pê bikin, bi hatina cejna qurbanê re behsa kar û barê temwînê ji me re bikin. Ji bo we silav û rêz niha yanî wek temwîn yan wek pêşjiyanî ji xwe ev demeke dirêj e seferber e. Ji ber rewşa aborî ê herêmê ne rewşekî aram e rastî. Lê ji dervey wê li pêşiya her munasebetekî, cejnekî wî çaxî temwîn bêhtir êdî karê xwe berfire dike. Him jî di wek kar e, him jî wek saetin kar, him jî wek hejmarê komîteyê ê temwînê ê ku di nava bazara de lêkolînê dikin wî çaxî êdî zêdetir dibe û dext dibe ji ber ku Îqbalekî zêde li ser bazaran netîca wê cejnê wê munasebetê. Gazin wek her sal birêz Ramadan çima nirx buha ne? Tevlî ku nirxê dolar em bibêjin ev heyama demekê nehatiye guhertin an nirxê wî hinekî daketiye? Niha ji xwe di nuqtekî di destpêkirina gotina xwe de min da xuya kirin, rewşa aborî wek ku win dizanin wek welatiyê me jî bi giştî li herêmên me dizanin rewşa aborî zehmetîkî de derbas dibe. Ev rewş netîca girtina deriyên ê bazirganî li di navbera me û him jî rejîma Sûriyeyê ye û wekî din jî zehmetiyê wê di navbera me û herêmê din de wek Başûrê Kurdistanê û ya sereke jî ya ku di vir de we guhdar kir, we bi çavê xwe dît ya herî dawî Ne erêkirina vekirina deriyê Tilkoçerê ji bo alîkariya li vir mirovî û him jî sivikirina dexta aborî di hundirê herêmê de. Yanî mesele êdî ne tenê girêdayî pereyên biyanî yan ku dolar, mesele êdî girtin yan fetisandina aborî ê ku li hemberî rêveberiya xweser di herêmê de tê meşandin, netîceya wê ew e yenî bilindbûna nirxê madeyan vî rengî ew e heger întaca me, heger berhemê me ê hundirîn di vir de nebe ji xwe Derbaskirina va mewadan bi rengekî zehmetî tê derbaskirin, sedema wê ev nirx êdî hatiye bihakirin. Ji xwe te behsa karê komîteyên temwînê kir. Di vê demê de helbet ji xwe tevgerek pir li bazarê heye. Xelk pêdiviyên cejnê dikirin. Em behsa kar û barê komîteyên we bikin. Rojane dadikevin diçin çavdêriya nirx û buhayan dikin yan em bibêjin her hefteyê du caran û çawa ye heger hûn ji me karê wê şîrove bikin? Niha beşê pêşjiyaniyê yenî mirov li vir dikare bêje beşekî yenî reqabetê li ser aborî ye, beşekî eskerî ye bê sîlah. Ev beş jî beriya anha wekû me da xuyakirin ev beş wextekî diyar jê re nîne. Him jî kar û xebata xwe ji saetin sibihî hetanî Saet sisê çar piştî nîro, her wiha jî hinek komîte ne piştî nîro jî kar û xebata xwe di nava bazarê de didine meşandin hetanî bazar têne girtin û wekî di jî hinek komîtê me kar û xebatê şevê li ser beşê şînî û firinan Yerînangehên ê ku nan didine çêkirin ji bo xelkê li wir jî hene. Şekir û ofêkiyê cejnê li cem bazirganan dimîn hetanî sala bê. Dema wê jî dibihur û wisa jî tê firotin. Niha rastî ev mesele di vê cejnê de yanî li pêşiya cejna qurbanê. Yanî hêviyê me ew bûn ku neqewimê û rast e heta anha jî neqewimiye. Tiştên dema xwe derbas kiriye heta anha nehatiye tesbîtkirin û nehatiye girtin. Ema di beriya cejna Remezanê de wî çaxî zêdetirî sê çar ton rast bû. Ewana hatin girtin û li gorî qanûnê teamil pêr hat kirin û hatin îtlafkirin yanî. Di vê demê de we tiştek negirtî, desteser nekirî. Hetanî niha tiştekî dema xwe derbas kiriye peyde nebûye ji ber ku dextekî mezin hatiye kirin beriya cejn derbas bê wê demê gelek debûye yani debûye ê ku têne naskirin ê belî yanî ê ku hatine tesbîtkirin ev debû giştî hatine vekirin û ev bîda yanî ev şekir ev fêkî hatiye yanî muayenekirin ji bo derbasî sûkê me nebe û nebe sedema meselen tadaliyê yên. Û biryareke bawerim wek ku Gerînendeya Temwînê yan Rêveberiya Giştî ya Temwînê belav kiribû derbarê rêjeya fêdeyê yanî nisba ribhê em bibêjin ji cil û bergan we derxist. Gelek gazin ji vê yekê hat kirin ku rêjeya fêdeyê pir bû. Hûn çi dibêjin heger hûn ji me re şîrove bikin? Niha ji xwe feyda yan yan ku nisba ribh wexta derdikevê kesayetin hene mixtes in tê de. Yanî wek mektebekî dîrasata di hundirê rêveberiya giştî ê pêşjiyaniyê ê herêmê di wir de peyde dibê. Li vir têkîliyê xwe bi beşê aboriyê re jî û bi beşê sînaetê re jî mesele didê kirin. Ji bo madeya ê ku ji derve derbas bê û ê ku di hundirê herêmê me de jî tê întackirin. Him jî tîkîliyê wan bi bi deriyê yanî deriyê herêmê re hene. Meselen deriyê jê Sêmalke heye û him jî deriyê ê Minbicê û Tebqa wana jî tê kirin. Niha ev ez bawer im tiştekî mantiqî ye li gorî merhelê Tenê belkî tiştê ê ku giran tê xuyakirin di nisba xwe de belkî tiştin ê ku ji derveyî Sûrî bi giştî derbas dibin. Wî çaxê ew îstînada wê ser perê biyanî ne, mesrefa wê di vir de gelekî tê kirin û ser wî esasî heger mafê wî, heger behaya ê ku yan merbeha ê ku ew Karibê debara xwe pê bikê û mada xwe pê bifiroşê wî çaxî ne wê dayîn. Di wê demê de ew made jî wê bibe asteng, ew made wê derbas nebe. Yanî em ê di demê pêş de wê madeyê jî bi giştî nebînin. Yanî elhasil di vir de ew nisbeya ê ku ez bawer im hinekî gazin jê hatine kirin, bêhtirî xwe cil û Tiştî girêdayî wê ne yanî ema li gorî madeyên ê xwarinê ez bawer im tiştekî ne gelekî giran e. Di vir de gazin û gilî ji li ji milê bazirgana jî heye. Wa jî niha yanî gelek di gelek cihna de di gelek rûniştina de dawa nisebê ji wilo bêhtir jî meselen tê kirin ema temwîn di vir de li hemberî wê sekiniye destûriya wê nehatiye dayîn. We ji bo şekrê cejnê jî bawer im biryarek derxistibû fêdeyê yan rêjeya ribhê. Hûn ji min re behsa wê jî bikin. Bi giştî we nirx çawa îsal dîtin? Nirxê şekir taybet gelek gazin jî tên ku buha ne. Niha yanî ev mesela bihabûna li gorî rewşê, li gorî rewşa aboriyê, li gorî rewşa şer, Li gorî kêmbûna întaca vê madê di hundirê erda Sûriye de, derbaskirina wê ji derve ye. Rastî ême em dibînin ne tiştekî wilo zêde fehş e. Ema mixabin li hemberî wê ew warîdatê yan pereyê xelkê me yê ku têrê bike di vir de xelkê me hinekî zehmetî dibîne û tengayê dibîne. Lê li gorî merhelê ez bawer im tiştekî ne ev qasî zehmet e yanî kîlokî şekir ya herî baş e seqfê wê 10,000 11,000 lêr û Sûrî ez ez bawer im ne ev qas reqemekî wilo mezin e lê ev rewşa aborî ê xelkê me hinekî Di tengayê de ji ber wê rast e hinekî zehmetî tê de heye. Ew jî yenî li gorî ku tê xwestin nayê ev made, derbaskirina wê bêhtirî xwe ji derve ye. Win bi xwe dizanin tiştekî ji derve derbas dibe yenî gerek dike ev derî bi rengê fermî vekirî bin. Gerek e aramîkî bikeve aboriyê de heta ku mirov karibe madekî. paqij û erzan mesela di vir de bigihê bigihînê xelkê xwe, welatê xwe. Gelek hene em bibêjin ber bi hatina cejnê ve vê rewşê keysbaz dikin, îhtîkar dikin em bibêjin. Taybet di vê di vê cejnê de em bibêjin yan di vê demê de buhayan dutaq dikin. Ev kes têne şopandin ji alî we ve yan çawa ye? Kesek ku em bibêjin di vê demê de hatiye desteserkirin yan hatiye girtin dikana wî ji ber buha hatiye firotin yan çawa ye? Niha yanî beriya ana jî me da xuyakirin ji bo pêjiyanî karibê kar û xebata xwe bike di wir de xwedî zagonek e. Ew zagon jî bendê wê hene yanî madeyê wê zagonê hene. Niha wek mînakî li di hundirê bajarê Qamişlo de anha di nava bazar de neh komîtê me hene niha kar û xebatê dikin. Niha rojane jî ser mistewa kantonê bi giştî yan ser mistewa herêmê bi giştî herî kêm yanî 60 heta 70 heta 80 ceza di vir de tê têne kirin. Ji xwe evana hedefa wê madê hesabê ji kesê ê ku keysbaziyê mesela li vir dike. Bêhtirî xwe di bilind bilindkirina nirxê û wekî din nedanîna, nedaleqandina nirxa mewadan. Yanî ev her du made bêhtirî xwe di beriya cejnê di vir de netîca wêna Hema tenê Qamişlo zêdetirî 20 ceza ne, li ser mistewa herêmê zêdetirî 70-80 ceza li vir rojane mesele tê kirinê. Me behsa lîsteya rojane ya pêdiviyên xwarinê yan mewadê xîzayî bikin. Li ser çi esasî ew tê destnîşankirin? Tev di pê babend in yan îltîzamê dikin em bêjin xwediyê dikanan bi vê lîsteyê? Niha di sîstema rêveberiya xweser de wek temwîn Wek pêjiyanî ne bi tena xwe ye. Di vir de me hin alî nin jî di nava gotinên xwe de min dane xuyakirin. Him jî bazirganî heye, him jî xurfa tîcara wek tê gotin heye û him jî xurfa sînaa jî di vir de heye. Ema ji bo yî bêhtir gelê me bigihê kar û xebata ê ku pêjiyanî bide kirin, di wir de yekîtî hene di nava bajarê me de. Ew yekîtî jî eleqedar e yanî ew tewaslayê timî bi xelkê me re hene, xwedî dikan, xwedî mehelatê ê cila û mewadê xîzaiyê û şînî û goşt wana bi giştî re heye. Ewana di wir de mecmûatin çêkirine ser tewasul îctîmaî, diriya wê mecmûê neşra me ê temwînê rojane digihê her kesî. Di derbarê wê de jî him jî komîteyê me jî di nava bazara digerin. Yanî terefekî yan cihekî heger ew neşra es'ara negihê de wî çaxî komîte jî mudaxele dike digihîne destê wî ne. Yanî beriya beriya ge lêkolîn dest pê bike, beriya ku ceza dest pê bike heyanî saet heşt û nîv neh jî ev Neşra digihê destê her kesî ez bawer im. Firotina goşt di cejnê de em bibêjin tê keysbazkirin ew jî. Lîsteya goş goşt em bibêjin di cejnê de çiqas e ê sor û ê ferûcan? Niha ji xwe ê ferûca cuda ye ji ber mada wê li cem me li di nava herêmê me de heyanî niha jî negihiştiye asta têrê bike yanî. Beşekî baş mezin jî ji derve derbas dike. Ew beş jî niha ez bawer im hinekî bihabûn jî hatiye ser netîca rewşa hewayê ji xwe germ e yanî dirê de gelekî mesref û gelekî xisar li wir tê kirin û her wiha jî ê hundirîn jî hinek madeyên ê ku pê ve girêdayê ê ku bidê jiyankirin Mezinkirin û firotin ewana jî hinekî kêmasî tê de heye. Ji ber wê rengê wê ê wek ferûc wana hê jî bihabûn di vir de tê de heye. Ji bo alê ew milê din ê goşt wek goştê heywan wana diyar e. Yanî tesîra ê temwîn ez bawer im tiştekî ne evqasî zêde ye. Goştê ê sor ê bê hesto ê herî paqij herî baş di wir de wek Ser jê re hatiye danîn ez bawer im 18 hezar lêreyê Sûrî û ê dinê 13 hezar lêreyê Sûrî û dadkevê xwar ew jî li gorî beşê wê neyenî. Gelek li nav taxan em bibêjin buha difiroşin, dikandarên buha difiroşin, komîteyên we li wir nagerin? Niha keysbazî her heye. Em bêjin temwîn karibê. Li ser serê her dikanekî mesele bisekinî ji wî şexî zehmet e zor e. Ev xwestekek wê din heye yanî alîkarîk wê din heye ne tenê temwîn e. Ema li gorî bernamec me da xuya kirin niha mînakî wek Qamişlo heşt neh komîte tê de ne ew komîte li hemû taxan meselen hatiye belavkirin. Her çar pênc alî jî didê şopankirin him jî goşt e him jî şînî ye. û him jî tiştê xwarinê girêdayî wê û di nav de fêkiyên ê ku ji bo cejnê hatine daxistin. Yanî kar û xebata me û lêkolîna me di heme beşê mesela wek Qamişlo de heye. Bajarê din bajar ne biçûk in ew jî yanî herî kêm du komîte ne. Ew komîte jî kar û xebata xwe dike di nav de êdî bernade heta ew dikan newne girtin. Karê xwe bernade yanî. Behsa cezayên we bikin yên derheqê kesê ku li gorî biryarê we tev nagere çi cezayên we ne? Muxalefatên we bi çi rengî ne? Niha belkî hinek ji madeyên hene meselen zêde zêde wilo tedalî nebê. Ema madeyên ê ku bêhtirî xwe tedaliyê li nirxê madeyan dike û dibe aliyê pirsgirêkê di hundirê bazaran de. Yek jê mesela em bêjin nedaleqandina bihayên made ewana di cara yekemîn de 200,000 lêreyî Sûrî dûr de wek qanûn jê re hatiye veqetandin. Hin madeyên êdî meselen di bihakirina nirxê de wê çaxê du cara li nirxa madê ye. Yanî madekî nirxê wê hezar lêre ye wî çaxê dibê 10,000. Yanî ev wek uqûbe du care ye. Him jî ew beşin me yê ê din ew jî her yekî qanûnekî wê heye lê ez bawer im li gorî tecawizê uqûbatê ê ku jê re hatine veqetandin tiştekî munasib e û ez bawer im rade'e jî ji bo wê ne. Yanî destpêkê em bêjin gef in, zar û pişt re dibe uqûbe yan çawa ye? Rast e, niha ji xwe me got di destpêkê de cara yekemîn ew ceza çawa di madê de hat hatiye diyarkirin wî çaxê di di cara duyem de wî çaxê ew made mudaaf dibe yani dibe du car yani ji 200 hezarê diçe 400 hezar lêreyî Sûrî. Ji bo bibe radeekî û li hemberî kesê ê tecawizker bê Girtin, di cara siyemîn de, uqûba siyemîn de cihê wî, mehelî wî wek sê roja tê girtin yanî. Tê girtin ji bo wî bibe radaekî jê re û her wiha heger hê jî piştî vekirinê dubare kir wê çaxê dema girtinê dirêjtir dibe heta digihê cara pêncemîn, şeşemîn tê dayîn ji bo wî dadgeha gel wî çaxê ruxseta Wê mehelê bi timametî êdî tê kişandin. Baş em vê jî bipirsin û bi dawî bikin. Kesê ku bixwaze gazinê xwe bigihîne temwînê çawa dikare têkiliyê li gel we bike? Niha ji xwe ew nimreyên ê ku me hazir kiribûn û hinek jê wek talîmat li ser wan nimreya jî me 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 tesbît kiribû û me di hundirê bajara de bi giştî belav kiribû. Me dixwest ez yekê ji wana jî bînim lê Qusûrî efû kin ewala me ji bîr kir. Belê. Ev yenî beriya demekî zêdetirî mehek mûnîvek ji xwe nemreyên ji derveyî nemreyên ê bajara wek wek gazin ewana nemreyekî hat îdafekirin. Ev nemre girêdayî rêveberiya giştî ye ê herêmê ye. Ev nemre li mekteba dîwanê peyde dibe. Yanî ji bo him welatê me ne tenê bigihine beşê xwe wek şubê temînê di hundirê bajara de. Ev nemre jî dikarê xelkê me welatiyê me dikarin bigihin wê nemrê. Ew nemre jî yanî hat tîbaetkirin û li hemû bazara jî bi dîwara ve hat elqandin yanî. Ê ji bo welatiyê me zûtir bigihê me derbasî nava komînatê xwe jî kirin, me derbasî nava meclisa jî kirin. Ew nemre me dana yekîtiyê xwe jî meselen dûr e û heta anha jî ev zêdetirî muhnîvekî di riya ragihandinê de jî em wê nemrê meselen didine belavkirin. Belê. Gelek spas birêz Ramadan Hesen hevserokê Temwîna Kantona Qamişlo ku tu li gel me bû. Di dawiyê de gotina we ya dawî li gel peyama we hûn dixwazin çi bibêjin? Niha gotin ji xwe em we spas dikin wek bûyer. Dirya were dengê me bigihê xelkê me. Xwesteka me ew e, banga me ew e, rewşa aborî rewşekî zehmet e niha di vê demê de. Yanî em hinekî tengayiyê de ne, me'berê me girtî ne. Yanî zor û zehmetî tê kişandin. Îmkanê me jî wek Rêveberiya Xweser yanî ne negihiştiye wê astê ku em her tiştekî karibin em bidin li gorî îmkanê xwe em didin. Banga me ew e ji birayê me, hemwelatiyê me. Yanî yek sazî nikarê kar û xebata xwe bigihê asta ku bê qebûlkirin bê destekdayîn. Ji bo wê fermî dirya were di ekranê Bûyer TV de yan FM. Di vir de ez digihînim birayê xwe û welatî ê hundirê herêma Cezîrê û Bakurî Sûriyê bi giştî destekê bidine temwînê, tecawizê qebûl nekin. Nimrê me ê telîfonê çêbûne dikarin xwe bigihînin. Navendê me jî belî ne. Heger yek rast dikaribin werin, heger dirya komîna te re jî werin. Di vir de 24 saet em amade ne ji bo yê alîkariyê. Dipirsin derbarê nimrê temwînê hejmar ji xwe diriya rûpela temwînê re jî bawerim li wir destnîşan kiriye heyî dikarin serdana rûpela temwînê li kantona Qamişlo yan Rêveberiya Temwîna Giştî ya Herêma Cizîrê hûn dikarin serdana wê bikin guhdarên me ta ku hûn hejmaran ji wir werbigirin. Li vir dawiya beşê me yê hevpêvînî tê. Spas careke din bo guhdariya we. Em xeleka xwe berdewam dikin lê piştî vê navbera Kurd.